Ji bernameyek nû dem baş temaşevanên hêja em bernameyek cuda li pêşberî we nebere em kargeyekê taybet ya dirûvan em ê bin mêvanê we karê durtinê karekî çawa ye bi rastî em kargeha ku niha em biçin hinekî cilên gelerî tên dirûtin û kargeha jina ye lê li wê derê karekî çawa ye jin wir di nav karekî çawan e durûtinek çawa dikin xebatek çawa dikin kerem bikin em hevdûra bikevin nav kargehê û em hevdûra vî karê biceribînin. Temaşevan neja ev der kargeyek taybet ya cildurutune ye îro wek manî zman sêda jî em kargeyek taybetin ve derê bi rastî çarjin hem cilên gelerî çêdikin hem jî cilên taybet çêdikin ji bo jina em jî ketin nav vî karê û me dest bi karê xwe kir. Temaşevan nejana wekî ku me got em li kargeyekî taybet ya dirûvan ne li vê derê hemû cilîbergên gelerî û cilên taybet tên dirûtin bi rastî li vê derê ev karge bi keda jinê dimeşe mirov dikare wisa bîne ziman em ê jî niha çend cûreyên dirûvanê nîşane ve bidin em û hevala xwe em ê bi hevdûra bixebitin ew li jî li vir îro dixebite ez jî bikevim nav vî karê em ê çend hepçita li vê derê hem jêkin hem bidurûn gelekî kîjan beş derbasın em ê bi hevdûra bikin niha di serê de em ê çi bikin tiştekî çawa bikin dikarî ji me ve bêjî ê hevala me zazakî qise bike kerem ke Mainke şalvar cirake, belê şalvar fasanê. Mayena ayarkin çen bedense. Ena işaret değil. îşaret dikin ayar dikin başî jê dikin belê çawa îşaret dikî İhtiyaz lingi. İhtiyar. ev jî ling e ev jî Na. Vana bel. ev ya mawsa belê niha em şalwar çêdikin ev şalwar di serî de wê jî ew çi dibêjin yani îşaretek datînin ji ber ku ciyê wî diyar bibe ciyê were jêkirin dûr da hem lingê wî hem jî navteng em bêjin me ayara wî kir piştî wî jî niha hevala me hûn dibînin jê dike piştî jêkirinê em ê çi bikin na derket holê Çünkü cefe yama hayarkin. pîneya wî bikin em ê ev ji bo xweşik bixemlandina wî Aynen. bê temaşevan neja na hûn dibînin ev ya pîne ne berê hatine jêkirin yani rengê xwe reş e ji ber ku xweşiktir xuya bike em ê van pîneya deynin serî Namemi Vahide Kaya, heş seroma hayın gurekin. Sokma başlarken ma yöresel çi deştiyen, fasanen deştiyen. O mahal piyasaya ma çiniki, mağaze çiniki. Ena insan tek tek omen madenci. O bence bine ma ena piyasa araştırmış gerdi konaklar kafana, piyasa araştırmış gerdi. Madon esnafon, madon şehir dışı. Yani inki iş ol. temaşevan neja niha ew wedî şalvar me we perçeyê şalwarê jê kir me îşaret kir jê kir piştî wî jî ev pîne ne niha ev pîne ji bi rastî ji bo xemlandinê em ê deynin ser nêzê berîkê an jî nêzî çokê ji ber ku em van pîne deynin hûn dibînin dora wî gelê were dirûtin li vir jî em dora wî ser makîneyê didirûn ji ber ku tecrübeyem tune hevala me didirûn ser makîneyê piştî ku ev were dirûtin em ê vê carê bin deynin ser şalvarê xwe
jivan derziyeta tinin paşi emevana bu durum çen ali ve derece. Eji himbena. Hem zaki himbena hem şalvar himbena. Temaşavan nejana evya ji komapine daniye ser pine xo yani lugor kefa xo hem datin ser lugor ditna çave xo ali ki jivan derzi çugun binin em datin seri peva datin haya ku em bedurun jber ku jbo durutune emerakin bibin jiye kidine jber ku liser nekeve ev hamlawi na em peva datinin tamamen öyle. Tamam, mayen girdon makine var bir ders. Tamam, em bibin ser makineyi. Bir serida em çun maseki geleki direşe bu. Seri maseme dvi kare da serida un çteki çekin, çteki daxwaz bikin. Serida perçeye xo un değil bijerim. Piştiko perçeye xo hilbijert ve jareji beden çawaye modeleki çawa xwazin li gor wî li vê derê kalıp hene mînak hene mirovan perçeye xwe datine ser mînaka û îşaret dike û paşî jê dike me jî wisa kir di serî de me şalwarê xwe danî me îşaret danî serî pîneyê xwe danî serî û me jê kir. Temaşavan neca birasî niha ev karê dirûvanê ji bo min gelekî bi kelecan jî me şalwarê xwe jê kir niha jî em ê êlekekî jê kirin lê em ê çawa çêkin bila hevala me ji me re bêje em niha çi dikin li gor beden em gorî ku dibînim em çê dikin em li vir de em ê çi bikin dikarî bêjî. Mayen ki yerek cirakin, heris heş beden. Mayena kalıp kurrueni ser kumaş. O mayena heteti işaret yin. Kalıp ma heris heş beden. Eğer girdipse mayena paydoncu. Ez çekim. Niha temaşavan neca em li gor kalıbek li berdestê me ama ez çawa çê dikim şaşî dikim. Li gor kalıbê ez çekim. Rastî karekî wisa ye ku hassasiyetek dixwaze divê hassasiyetek çê bû burada jî çêkim. Hemû kêlekê wî em jê dikin yani îşaret dikin. Ji ber ku dema jêkirinê pirsgirêkek dernekeve tamam e? Mayen ki ser ragin. Em ser rakin hûn dibînin ji gor 38 bedenê yani ev êlek li gor xwe ez çêkim niha em ê ji bo wî li gor min jêkin niha jê dikin ew cî ku me îşaret kiribû hûn dibînin Ma işaret ayena cirakin. li vir îşareta ku em datînin serî gelekî mühim e ji ber ku kîçi beden bixwaze li gor wî em jê dikin. مجي جربان تماشاvan neca lê maqasa gelekî cuda ye li gor maqasên yani her rokum rov kartîne li gorî cuda ye hûn dibînin mezne heta min kar bû ez jêkim ji ber ku hinekî giran e û girtina wî jî hinekî cuda ye kabnerin wisa tiliyam rov di nav zedimîne ji ber wî tecrübeyekî dixwaze me niha jê kir her du alî hûn dibînin Awsa jî wek elek xuya dike. Ev ya ziraf xuya dike, ev ya qalın xuya dike. Çima? O yoktur ya. Ha, yek peşe veriyor. Tamam. Ma yerek cirake inki astar cirakin. Ayena Ev ya moyn astar sere Beli. eyna.
Həteti macraki. Böyle. Astarcı aynı jetkin. Aynen. Hame yelek û astarê hûn dibînin perçê û jevdû cuda ne. Ev ji bo astarê em ê binî vedeynin hinek jî bixin navî. Hêdî em ê jêkirnayê biqedin piştî ku jêkirnayê jî qediya em bin ber bi durûtinê ve bi rastî niha hêdiyê derket holê yani du alî wî jî dama mirov lê binêre her du alî de xuyayê ku wê êlekî xweş derkeve holê. Bi rastî ketekî mezij de daye hem divê mirov hesas tevgere ew jî ku îşaret kiriye dûr de jêke hem jî divê zêde mirov qumaşê xwe beredayê jê neke dema ew qumaş zecebe ew jî ji qazanca vê derê diçe. Zanebûnek hewce ye em na bedena wî dinivîsîne. Beden sormasın. Ji ber ku xeletiyek jî nebe hûn dibînin me bedena wî ser nivisan bedena 38 çêkiribû li gor bedena min. Niha me ser nivisand ji bo ku wenda nebe. Piştî vêya me derbasî beşek din bin hevala me ku hat. Ma enkeçi ma verce şalvar cıra kert. Hiris heş bedin. Ma yameyi pineyi ma yerleştirmiş kert. Ma da inke ho derziyon. Bence ma yelek cıra kert. Yelek iz ma kalıp yerleştirmişkin. Ma heteti ena işaretkin. Bence ma fasalnin. Yelek asteriz est. Bence manun astar ser astar ma fasalnin. Aviz en peniz ma doyun aviz derziyon. Belê li vê derê bi rastî jin gelekî dixebitin. Bi rastî gelekî etek çêdikin, fîstan çêdikin, cild çêdikin, cilûber gelekî zêde karê wan jî ev e. Me jî piştî ku şalwarê xwe bi hevdûra birî bi karkerên vê derê ve carê jî em derbasî êlek bûn. Dîsa bi aynî wî şekilê li gor bedena min çêkirin. Ji bo min hat çêkirin ew êlek. Me wana jî piştî ku îşaretê xwe danî serî şeklê wî çêkir. û li gor bedena min me jê kir û em derbasî beşa durûtinê bûn. Belê niha em derbasî beşekî din ya vî kargehê bûn. Ew sê perçe hebûn me bi hevdûra jê kir. We jî dît hem îşaret kir hem jî jê kir. Niha jî hêdî em wana didirûn. Em hinekî dikarin te naz bikin? Mavî fêr? Em nal bir çi karê dikin dayê dikarî bas bikî şalvar birî ya pînê wa çêkir ser ovalavê Belê. hanê ez jî ana didirim dixedîne şalvar. Durûtina şalvarê çawa ye? Mesela zehmet henekî. Hingî zehmet hingî ne zehmetî yani merû zanim zehmetayî tinê pir ama merû da zehmetayî pir e. Mesela ez nizanim zehmetayî. Ve çare zehmet dikşînît yani yavaş yavaş tinê hêvî. Durûtin henekî zehmet e daye. Durûtin zehmetayî hê. Ama merû hez bikir durûtin xweş e. Zehmetayî pir tinê. Tu hez dikî? Hez dikim. Rojê dikarî çend şalvar bidurû yanî çend heb karê durûtinê Yani roy hazır, hevan hazır bikirse hevşi derdixim, heyşi derdixim. Derdkevim. Ben jî derdixim, car hey tev dernakeve. Yani li gor daxwaze ye. Roy hey tev iş dernakev yani derbas naba. Ama roy hey derdkevim. Belî nabe ew nasıl? Ev belûn naba. Bağlı müşteriye. Müşteri diye ingi ev bikin. Uğraşmıştım. Na pêşîm em pîneyê wî çêkirin. Çima ji ber ku li ser nekeve? Ser nekeve. Sağlam bibin. Vaqta tu xwe ka pîne tu wexta nedurî ev da dikeve. Ser dikeve. Ama sağlam kirîse
Temaşavan neca dibinin ev jî ku me pîne kiribû çend alî me pîne kiribû ew pîne niha di serê de em wana didurûn ji ber ku pîna wî ji ser nekeve ew xemla wî jî xera nebe. Niha me durutuna xwe qedan nefsa? Elinden kadar. Ana derim ovalı. Belê. Ovalı çevir. Carcı ver makine. Kemerayı takmışken carcı ovalı temiz iş dikiş bakayım. Ev saçağına ne bu? Xelas e piştê em wisa zikir. Öder öteyim. Wisa ez bibim overlock. Ez niha dibim overlock temaşavan neca. Me niha şalwarê xwe durutuna wî qedan piştê em bin overlock. Piştî overlockê carê kurê qayişa wî cî qayişê çêbe. Piştî wî jî em ê herî dawî bin ser ûtî bikim xedîne. Niha overlocka wî wê çêbe. Overlock dibe îdî hûn dibînin dema overlock dibe îdî xweşiktir dibe ew tiştên ku perçeyên ber de dimînin hemû paqij dibin îdî xweşiktir xuya dike hemî aliyê wî niha overlock dibe. Niha temaşavan neca ev piştî durutinê me overlocka wê qedan niha overlocka me xediya car dibin em dibin durutinê. Niha overlocka wê qediya em ê vêga çi bikin car dibin durûn. Kemerayı takmışken paşa. Tamam. Cî qayişa wî vêga deyne. Ev piyê wisa dimîne ne wisa? Ne yapıyoruz? Lastik. Lastik dikeve. Lastik evi sen hoş bir sekine. Dema lastik dikeve xweştir disekine. Evet. Piyê wî jî me lastik bixwe. خلاص بنوسه Kadın. جاردنم بن overlock'e دو جارش خود چه overlock'e از Sen evdeki der ötüyor da. ha pişti خده شلواره Kaçtı kadiya. Ne der ötüyor. گلکی خوش خیاط که شلواره نه اجاره کی بچه overlock'e pişti ki overlock'e امی بنوتیه بله نه شلوار من آماده بو از کارم شلوار الخوکم و درکبیم براستی بند بینن همو علی قدیان و گلکی خوش هات شکرن بند بینن خملا ویجی پینه ویجی بریکی ویجی و دره همو آماده بو گلکی خوشی چه بو براستی که ده حوالم و دره کارکرم و دره تا گلکیه همه وسا لسر خوشی بجربیم تماشاvan نزل بدري هجنكي كارك خويه لي حمو كارجي دكارم بكن دسردا ما لسرماسي بهوالك كاركرك جنرا ما پرچه خوجه کر پشتی کو ما پرچه خوجه کر و جاری ام درباسی دروتونه بون و درجه بهوالا خویا جنرا دسردا ما شلوار خودانی
sermaseye لو درج برکو ماکینه نه من نکارم بجار بینم من شلوار خو پیشی پینه وی چکر جیکو ما پینه کربو ما وانا درو پشتی ما قایشا وی چکر ما دفته وی چکر پشتی ما بردیسا اوورلوک پشتی اوورلوک جی ما آنی ما اوتی کر و ما شلوار خو بداوی کر جاردن مرحبا اشترا قوت به هم در باسی الیکا خوب نوسا سپاس دکم ناف خیلی تابی تو نها آستاری چه تکی؟ آستاری؟ ها بنویه شبان جنا عليكي مدروز هم عليكي نوا وجي تدروتن اجدر واش تدروتن يعني دو پرچه ما بون هم پرچه نوا الکی خو و در وجي امنا درون پشت دروتن جي از وگا بگرم و از خوشکیرم اوتی بکم جبركو هر باج نكارم بجار بينم از جي اوتي بكم عندك ما نوصل يا والدنا جي عندك ما بشتي وزهر دو بموتي عند بينم هردو علي جي وصا خويا كيش خو زرموتكم هرم تشما تمام بازار هر تنتي بك ازرم تك استنوتكم تمام از باش وتبك باش تبي باش وتبك قال از باش وتبكم از فيدين في عليه تمام شباب نجا فياجي دبي بيشي بدسو خوشكي راستكم جبركو ütya min xoş were gerku ütya ku mukir xoş ne ez bawarım جبو من جمرات خيدم ازنا تمام ütya مجي كرديا أنا جاردم بشتوتي جاردم تينم جمتة نوسا اري بياج دينم ütya bir kadiya evya peşiya yenu saçma hoş rüya peşiya evya elekim ne jiberiyo eskevim heyecanı kelecanım zirve ana ijo paşi mliydi durum pişmeli durun evya peşiye nahaji emi piştayı durun aliye çepe yine نها إليك خوشي هديتي أمبر بقدرنا وتنين تني بنشنجي مايا بشتكي وجبرة دروتن يبقى نفسه. إيه بقى. سيبوردك شيء ماي. بله. وقتها بيش يشتن تدا توب نبرة حتى تيجي. بله. دو جرى سردا مدرو جبركو راحت تردا مارو شتن نكفن عف هفدو أو كرشين نافي ودرواجي بشتكي أبيا بقدر أفدروتن. وجرجي از بمسر اوتی بکم وقت مودک آن زمان دکار دروتنه دا از اوقات بتجربه نمیش برای اثر ماکینی کارونن لی دوتی دا از نها الیک خوب خو اوتی بکم و گلکی خوشی خیات که قدیا تمام کازم صدا کام بنرن اول راحت basmış bakın تمام من درجه نفسه همو عالی گشکی آوه کره کبرا hani gışki kanı kötü beki hediye ile gitar. Elekim hediye spastım. Evet. Geleki hoş geldin. Azanaha uti bikim. Nekeze bdeste horastım peşi. Pişti kubdeste horastım ve zvega uti denim seri.
Elekim jî utiya wî qediya. Utiya xweş bû. Gelekî xweş bû nosa. Destê te ji saxbe gelekî xweş bû. Hûn dibînin. Gelekî perçemeya duyemî jî çêbû. Piştî şalwarê em geş dênin vê derê. Rastî jî gelekî xweş xuya dike. û ji bo zivistanê jî niha germ e me perçeyekî germ jê kir. Yerek astarî medru. Torbe kir. Car hat ser ütî bû. Spor dikiş sera derbas bû. Spor dikiş mesela wexta hat şuştin pê top nebû. Xweş bisekinin. Wexta şûn ütî bibe spor dikiş nebe xweş nasekinin. Me temaşevan neja hûn dibînin şalwarê îro ku me hevdûra dirût li ser min e gelekî xweş jî xuya dike û gelekî rehet e jî. Dîsa ev êlekê ku me bi karkerên jin re dirût bû. Ev jê li ser min e. Hûn binin îro bi kedekî mezin me vê karê kir, karê dirûtinê kir bi hevdûra wê jî dît. Me jî ceriband bi rastî jî kedekî zav mezin nav vê karê de heye. Me hewil da ku em karê dirûtinê bînin ser ekranên we. Heya bernameyek din dema xweş be.